Li ser vê babetê me mîvandariya birêz Fêsel Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Birêz Fêsel dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de bila em vê yekê behs bikin ka plana Tirkiyê di derbarê doseya penaberan de çi ye? Silav û rêz bo te ji bo karmendê karmendê we. Bi rastî îro em tev de dizanin demekî dijwar berî şoreşa Sûrî jî ew nakokîn gelek mezin problemên mezin di navbera Sûriye û Tirkiye de hebûn yanî. Dem jî tê guhertin her tim namînin wek xwendina min roj ji siyasetê re namînin di dewletê cîranê hev bin. Û bi nêzîkî 1000 kîlometr di sînorê wa ye ke her tim jî bimînin û nakokî di navbera we de hebin. Her wê bimînin daxwaziya xwe bikin ku nêzîkî hev bibin. Wekî dî jî ji bo wî daxwaziya Tirkiye îro dixwaze danûstandinê bi rejîma Sûrî re bê kirin. Di baweriya min de yek jê qeyraneke hikûmeta Tirkî aborî di hundirûyê Tirkiye bi xwe de heye. Wekî dî opozisyonê jî di hundirê parleman de jî dijê partiya yekemîn ya Erdogan tê kirin yanî. Ji ber vî awayê û em tev de jî dizanin li gor zanyariyê me û li gor ragihandinê cîhanî wana dibêjin û taybet jî ragihandina Tirkî eno di meha pênca de wê hilbijartinê wa çêbibin. Ew hilbijartinê wa jî ji Erdogan û ji partiya wî re gelekî pêwist e û derûrî ye jî yanî. Dixwaze ciyê xwe zehftir bigire di warê parlemanî de jî û di warê hikûmetê. Tenê heta hilbijartinan mamoste? Belê ez dibêjim heta niha ew ji bo hilbijartinê û di hundirê wê de jî gerek. Ji ber ku CHP wekû te jî amaje pê kirî her car Dibêje divê peywendî werin vegerandin bi Sûriyeyê re, ev penaber bi milyonan penaber divê werin vegerandin. Helwêsta AKP'ê wekû partiya desthilatdar piştî hilbijartina wê çi be? Belê ew niha dixwazin vê daxwaziya xwe bikin. Ew mesela koçberê ku çêbûne ew di baweriya min de gelekî zehmetî tê de ye. Li gor em dizanin welatiyê Tirka jî û siyasetmedarê wa jî û perlemanê wa jî Dixwazin gelek ev koçber bûne li Tirkiyê ji bara we belkî nêzîkê 4 milyona ye. Dema ku li hev û dû bên divê va 4 milyona vegerine hundirê Sûriyê û heta niha qeyrana Sûriye gavek jî pêş neketiye. Vegerî ku derê mamosta? Yanî eger garantiyek tune be. Ez vê dixwazim bêjim. Ji xwe ez vê dixwazim. Divê garantiyekî dewletî hebe ku bikaribin vegerîn. Heta niha tune. Wextê ku ev demekî xwestin jî hatine kirin gelek Pêşandan wana çêbûn di hundirê bajarê ku ew dibêjin hatiye rizgarkirin. Li wê dirê de gelek çêbûn qebûl nekirin. Wextê ku qebûl nakin li wê dirê 4 milyon hene û 4 milyonê dibîn bû 8 milyon yani vê dî jî koçber bibin here Tirkiyê. Hundirê Tirkiyê vê meselê nikare tehmûl bike yanî naye qebûlkirin. Ji ber vî hewayê jî problemên mezin in navbera her du kadane heta nikarin. Ya zehftir jî meztir yanî heta roja îro ev dewletê di hundirê Sûriye de Li hev û dû nekirine yanî. Ji ber mafê Sûriye û mesela Sûriye. Û dijatiya xwe jî li hember vê proseyê çi Amerîka be çi Îran be. Belê Amerîka dilxwaziya xwe nedaye heta roja îro û bi hêz jî li pêşiya wê disekin yanî. Ji ber çima sebebeke belkî Tirkiye ne bigure belkî Amerîka ne ji bo Sûriye jî dike. Ji ber îro dewleta Tirkiye berê xwe dide alê Rûsa. Hûn tev de dizanin her du jî qutbên mezin in yanî nakokîn mezin navbera Rûsa û Amerîka re de heye. Mesela Okranya, mesela hevbendiyê dewletê dîne têkiliyê xwe bi hev dû re dikin yanî. Tirkiye hûn tev de jî dizanin di endameke di Hilfê NATO de ji sala 52 bû 70 sal zêdeyê 70 salî û gelek tiştin wa û Amerîka û dewletê dor û berê wê yê di Hilfê NATO de wa digihîjine hev. Wextê ku hikûmeta Tirkiyê Erdogan taybet têkiliyê xwe bi Rûsa re girê dide û sewarîxê 300 400 is girê bide û berê xwe dide hilfekî dî yanî dixwaze rûyê xwe ji NATO biguherîne. Ji ber vî awayî Amerîka jî dijê wê disekine, pêşiya wê meselê disekine. Mesela Sûriye wa jî ji xwe re wek dixwazin Baş. pêk bînîn. Birêz behsa nêzîkbûna navbera rejîma Sûriyê û Tirkiyê de bikin. Di çi astekê de yanî bes tenê ser ragihandinê ev qerebalixî û ev daxuyanî derdikeve yan bi rastî nêzîkbûnek çêbûye? Belê, heta niha em nikarim ê siyasetê de tiştekî zehmetî mustehîl tune ye. Îro dewletên dijminayê hev dikin piştî demekî dî dibine dost û bira û hevalê hev û tev de jî dizanin navbera Sûrî û û Tirkiyê de gelekî zor xirab bû. Wextê hê dema Seroka Komara Sûrî Hafiz Esed wana tev de vê meseleyê tev de dizanin. Piştî wêna wextê Doktor Beşar hat wana têkiliyê wan xweş û têkiliyê baş danûstandin bi hev re hatin. Heta welatiyê Sûriyê derbasî Tirkiyê dibû bi bê vîza jî derbas dibû. Yanî xweş bû di navbera wan de. Îro bi hewariya min de tiştekî demkî ye yanî. Sûriye jî şertekî xwe bi xurtayî dideyne, divê ji axa Sûriye derkeve. Ev kesê radîkal yê ku Ew jî ew şert û merc jî gelek zehmet e, zû zû nayê bicîkirin. Belê zehmet e û zor jî zehmet e. Ji ber ji axa Sûrî gelek jê îro di bin destê wek tê naskirin bi navê opozisyona Sûrî. Ew jî dixwazin vê meselê pêk bînin. Wextê ku pêk bînin wê ev ê ha her ne ku dirê. Nikarin wene Sûrî wextê Dema ku garantî dewletî tune bin, ev kesê welatî vegerin ser axa xwe, ser gundê xwe, ser zeviyê xwe nikarin vegerin. Wê dîsa berê xwe bidine Tirkiye. Wek me got berî niha jî jimarek 4 milyon welatiyê Sûrî tê de hene. 4 milyon jî di warê di bajarê Idlib û dor û berê wê 4 milyon jî tê de hene. Wextê ev kes berê xwe bidine Tirkiye dîsa bû 8 milyon û Tirkiye vê meseleyê nikare pêk Baş e. Dawî pirsyar birêz Fêsal. Eger ev nêzîkbûn çêbû û lihevhatinek navbera van her du aliyan de bandor li ser Kurdan, ser opozisyonê û ser penaberan wê çawa be? Belê Sûriye wek berê nema divegerê. Wek Sûriya ku berê dewletek merkezî bê, wek berê vegerê dibe holiyan de navegerê. Ji ber divê ev dewletê ku tê de Îran û Tirkiye û Rûs û Amerîka divê ew berî her tiştî peymanek, lihevhatinek di navbera wan de çêbibe. Li ber vî awayî jî wê tiştên xwe ser rejîma Sûrî wê bêne ferzkirin yanî. Heta roja îro jî Amerîka dibêje peymana Cinêv ya 2254 divê ew bê tenfîzkirin. Wekî dî jî heta roja îro jî ew yasa Qeyser, qanûna Qeyser heta roja îro jî dimeşê ser rejîma Sûrî. Wextê ev her du şertê Amerîka neyên pêk di baweriya min de ew danûstandin navbera Tirkiye wa de naçê serî yanî. Divê ev dewlet li hev bikin. Bê wêna naçê serî. Gelek spas ji bo birêz Fêsal Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu li vê derê lê stûdyo bi me re amade bû. Gelek spas. Spas ji bo te jî.